تماشاوان دلال جلکتن دنباش. iş Washington'e bir bername nu em disa bu varana bername deng Amerika binave Washington'e jivara Rojava Green ya Washington'e o Rojava Green ku bu vara gredai şirobadike tine peş ve تماشاوان دلال دو برنامه دجه ام bu yerin Green bishopinin jivara raginin ku yek jwan mijara yeke COVID-19 ya وکی بسکره که گردونی جهانی جساله که پرتره دیجانم همیه دا کووید 19 هیه ویروس کرونا هیه ولی امریکا جی وکی هر جاره بیشین رببریا سروک بایدن جی کی پر گرینگ دیده و بسکره که دو سروک بایدن جبیرا گیشتره راگهاند کو حتی 19 Nisan'e ve mehe dve hemi Amerikiyen temen mezin ne zarok de Amerikiyen gehişti de mafevan hebben ku verin der zikrin verin vaksin kirin o evji peşketinek nuye jiber ku serok Biden ev dema ku bere ragahandı bu peş verdikşine du hafta pırtır züttürdüke ku hemi Amerikiyen ne zarok bikaribin xwe dijî korona vaksin bikin. Ew çima giring e ji ber ku heta niha bilî stana hawayî li eyaletên din qonax ast merhale ew vaksinkirin berdewam bikir. Pêşî kesên temen dirêj kesên 65 salî û mezintir 70 sal û 80 salî ev kesena peşi ev kesana dahatın derzik vaksin kirin bu vaksin kirin avan hedi ev az nizmtirdi bu pişti galo piran dure kesen xudan nexweşiyên demdirêjî ku nexweşiyê wan ji mejvê heye nexweşiyê wek penceşer şekir dil نخوشین وها جوان را گرینگی ده داین کو او جوارن واکسین کرن و هین دورا همولتین جرزه همولتین نورمال نه هاتو ل براگهاندنا بایدن نها حکومت فدرالی جی رببرین خوجهیر جی رببرین ایالتان را دبیجه کو ادی خو آماده بکن دبد 19 حتی 19 نیسانه همی امریکی نزاروک دوه hûn bi nesasiya xwe li gor ve amade bikin ku ew kes werin vaksîn kirin werin derzî kirin ew jî peşketineke girîng e ji ber ku tim dibêjin ew rêveberî girîngekî mezin dide vaksîn kirinê niha li Amerîka se perpûn se derzî hatine erêkirin ji aliya rêveberiya kontrolkirin û pêşîgirtina nexweşiyan Pfizer, Moderna û AstraZeneca نها حتی نها دورا 108 میلیون امریکی هاتنا درزی کردن هاتنا واکسین کردن هر یک جوان تنه دوزک حتی نها برنه جوان هر دو دوزشی برنه و te ragahandın ku 63 milyon kes bi tamamî her du vaksinji birine yani rojane 3 milyon kes tane derzigire temaşevan hece. Nüfus Amerika dora 305 milyone o rojane 3 milyon kesten vaksin kirin evji rastî hejmareke bilinde giringe nişan dide ku çava hükümet vî karî ciddi digire 75 sede kesen galopîr ku temene wan ji 65 salê mezintir e ji wan hemîn nüfus Amerîkî 75 sede ew kes heta niha hatine vaksînkirin ew jî agahiyekê giring e yani Biden soz da bu Amerîkiyan ku heta sihê Nisanê sihê Nisanê dibe sed rojan pêşîn yên seroktiya Joe Biden de dîrok Amerika'da, de siyaset Amerika'da sed rojen pêşîn giringin
ku ew wek nîşane wekî neynik e wekî eynik e ku serokek derkeve pêşgel û serketinên xwe bi serbilindî par bike. Loma Biden jî ji xwe re kiribû armanc ku heta sîhê Nîsanê yani dawiya ve mehê 200 milyon Amerîkî werin vaksînkirin. Dewsa xuya ye yani hatta naha pırtır 108 milyon kes hatırad vaksînkirin. Yani Biden di gece armanca xwe di qas aliye qas spîse wiha nêrînek wiha heye serbilindiyek wiha heye ku ew kampên baş dimeşe le di hemen deme de me gotibû yani du vaksîn hatine kar anîn û her wiha Johnson ji hatibû erêkirin yani sê vaksîn hene li Amerîka destura awarte wergirtine li ser AstraZeneca jî hinek gotîbêjên ku li cîhanê hene berdewam bikin lê mirov dikare bêje ku di warê derzekirinê de li Amerîka hinek rahetbûnek ciddî bûnek heye û hemwelatî jî ji ber vêyekê hinek xwe baştir dibînin lê de hemen deme de ew zêde rahetbûn jî çêdike Biden do bixwe jî hişyarî dabû ku tevê ku di warê vaksînkirinê de derzîkirinê de serkirterekî mezin heye bûyerên pêketinê jî bilind dibin ew jî xeterêk nîye temaşewarin de la niha taybetî li New York, Michigan, Pennsylvania, New Jersey and Florida ew pênc eyaletên mezin bûyerên pêketinê dîsa bilind dibin û ew li gor medya Amerîkî 44 ji sedê hemî pêketinên dawiyê li wan pênc stanan çêdibin û ew pênc eyalet jî dora em bêjin 22 sedê hemî nüfus Amerîka pêk tîne. New York, New Jersey, Michigan, Pennsylvania û Florida. Li wir careke din gelek kes korona dikevin ji ber ku heftê çû me gotibû navbera buharê bû yani xwendinge hatibûn girtin li gelek cîha nêzîkî hefteyekê dew bav li gel zarokên xwe çûbûn seredanê çûbûn benvedanê çûbûn ciyên seyranê çûbûn dîtina hezkiriyên xwe loma jî niha tirs heye ku careke din korona bilind dibe û Biden jî dubare hişyarî dide gel ku ew tişt bi davî nehatiye divê hûn tedbirên xwe pêşegir ji dest xwe bernedin xwestis nekin lê mixabin li Amerîka aliyekî de serketinên pêşketinên pêşveçûnên girîng çêdibin di aliyê derzikirinê de lê li aliyê din jî kesên rojane bi korona dikevin ne heta niha yani 500,000 bûyerên ketine korona hatine ragihandin di heft rojên dawiyê de rojane 65,000 pêketinên nû çêdibin mirov heft rojên dawî binêre 65,000 tûşbûnên nû tene ragihandin tene tomarkirin hejmareke mezin e û rojane heftê û 785 kes dimirin jiyana xwe ji dest didin ji korona temaşewan de rewşekî wiha li Amerîka heye bûyereke din ya girîng Amerîka jî doza polîsê berê Derek Chauvin e ku Derek Chauvin ji mirina George Floyd wek berpirs tê dîtin George Floyd jî hûn dizanin niha bûye kesekî mînakî li seranser cîhanê ji bo mafê Amerîkên reş Amerîkên bi asla xwe Efrîkî gelek xwepêşandanên girseyî çêbûbûn li pêş çavê cîhanê li pêş kamera George Floyd ji ber qutbûna nefesê ji bo dora birêka fetistandinê jiyana xwe ji dest dabû û polîs Derek Chauvin jî wek berpirs tê dîtin li hember wî dozek vebûye di dozekê de wek di asta duyê de merkûjî second degree murder
o dozaki din de asta sisiyan da merkuji murov kuji o da asta duyan da jî kuştina bemebes yani se tawanen cuda hember wî hene û çavê bîra giştî Amerîkê li ser ve dozeyê ev doz li televizyonên mezin de zindî te dayîn te weşandin roja heştana berdewam dike berewenkar mafê mirovan û dozgerî dibêjin divê derek şovin bi awayê giran were cezakirin ji ber ku ew wî George Floyd kuştiye de parêzvanê wî dibêje wî karê xwe dikir ne hewceyê ku mirina wî ji hela derek çêbûbe yani dozek wiha jî didome ez nikarim benê xwe bigirim ev gotinên dawiyê Floyd di mêjiya gelek kesa de zindî ye di bîra gelek kesê de zindî ye yani mirov dikare bêje dozekê giring e dozeke ku hem Amerîkiyên reş Amerîkiyên Afrikayê nîjat aslê xwe Amerîkî ne û hem jî berewenkar mafê mirovan giringî didin û ji ber ku bi awayekî zindî ji li televizyonan jî te weşandin mirov dikare bêje li gelek ciya babeta serekî ew e darizandina polîs derek şovin temaşevan delal li siyaseta derve mirov binêre em dibînin ku rêveberiya Biden di hefteyên pere de jî me gotibû rolekî giring ve bilîze di siyaseta derve de beramber Tirkiye biryarek nû derxist şeva duşemê le biryar îro di em bêjin di saziya fermiya hikûmeta Amerîkî de Federal Register jî hate gotin di Federal Register jî hata weşandin Wezîr Blinken biryar da ku toleyên nû dijî Tirkiye were ragihandin ji saziya savunma sanayî başkanlığı seroktiya berevaniya netewî ya Tirkiye hember ve saziye cezayên nû tên ragihandin û her wiha serokê ve saziye û se rêvebirin dîniyên mezin em bêjin serokê İsmail Demir cîgirê serok Farukî û du kesin dîniyên payê bilind dikevin lîsta reş ya cezakirinê bi sedema ku ew bi pêgirî kirîna sîstema S-400 ya Rûsî didomînin tevî daxwaz hişyarî yên Amerîka û NATO'ye ew dîsa jî di vê kirînê de ısrar dikin pêgirî berdewam dikin berevaniya S-400 ya Rûsî ji me ji bûya sedema nerazîbûna û rexneya Amerîkî Amerîka dibêje ew S-400 gefeke giring e li sîstema hevbeşa NATO'ye nabe ku S-400 ji aliyê hevalbendekê wan ve were xebitandin û lê Tirkiye jî heta niha paş ve gav neavêtiye lome jî Wezîr Blinken biryar da ku hem ew saziya giring ku ji berevaniya Tirkiye berpirse û hem jî çar rêvebirên wê werin cezakirin rastî toleyan bibin ew jî giring e ku rêveberiya Biden ve çavê xwe ji kiryarên Tirkiye negire li aliyê de nenere gelek rexnegirên Trump digotin ku Trump biryara Kongresê kanûnên hêyî tune dihesibîne û Tirkiye bê ceza dihêle li rêveberiya Biden wisa xuya ye di helbesta xwe de xurt e û xistina cezakirina bi vî awayî jî giring e çunku kanûnek heye li Amerîka Katsa jî re te gotin Katsa hikûmeta Amerîkî neçar dike ku kes saziyê rêxistin û devletên ku bi Rûsyayê re bazirganî dikin bazirganî wê rengî dikin werin cezakirin lê biryarên pêştir nehatibû îmzakirin ji aliyê qasdespî hatibû sekinandin
le naham dibinin Türkiye wiha helbesek wiha dibine ev jî giring e. Hûn jî dizanin di hefteyên borî de jî me gotibû endamên Kongresa Amerîkî her du beşên Kongresa her du endamên her du partiyan carekî pirtir jimareke caran bang li Serok Biden û Revberiya Guvê bikir ku Tirkiye ceza bike çavê xwe ji zêdegaviya mafê mirovan negire helbestê xwe nîşan bide û heta niha axaftinek rasterast navbera Biden û Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî çêne bûye li Washington nêrîn wiha ye ku Revberiya Biden ji Tirkiye re hinek hişk be dîsa girêdayê Tirkiye hepêvîna Reuters, ajansa Reuters hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş ciyekê giring girt medya Amerîkî de jî hata baskirin çawa Demirtaş dibêje dibe opozisyona Tirkiye bey ku li benda hilbijartinê be xwe yek bike dijî Erdogan helbesta xwe yek bike derfeteke giring çêbûye ku Tirkiye hikûmetekî be Erdogan bibîne tevê ku Bahçeli wek biryarder xuya bêjî biryarên dawî ji aliyê Erdogan ve te dayîn Demirtaş dibêje biraz derbare biraz Erdogan. Ew hepîvîn jî medya Amerîkî da çend rojin cî digire û Demirtaş behsa xwe jî dike ku girtina wî ne tiştekî kesane ye ne giring e ew li zindanê maye yan ne rojekê were ew azad be li giring e ew e ku yani opozisyon ev derfeta hiç dest xeber nede bi awayekî mezintir wene mezintir bibîne xwe bike helbesteke hevbeş biafrîne mir dikare bêje ev jî di roja ve Amerîkî de cî digire yani Demirtaş kesitiye Demirtaş li vir baş te nasîn bere jî wek Obamaya Kurdan dihat navkirin û ew hepîvî jî carek din bi reka hepîvîna Reuters'e mirov dikare bêje ku hem doza Demirtaş hem jî doza Kurdên li Tirkiye dikeve rojava Amerîka yani medya Amerîka'da jî mirov şovên wî rengî dibîne. Tebeşevan delal li rojava mirov dinere yani pirtir em tim dibêjin dema Kurd basa Kurda te kirin Kurdên rojava tên bir Amerîkî piranî girêdayî ve Pentagon dibêje operasyonên giring dijî Daişê têne kirin diben demen dawiyê de hem hezên Iraqî û hem jî hezên Sûriye Demokratîk ki Kurd pêşengiya ve dikin operasyonên giring û serkirtirên giring dest dixin dijî Daişê li Pentagon hişyarî dide ku Daeş hîn wek gefeke mezin dimîne hem berdevkiya koalisyonê hem fermandariya komandariya navendî CENTCOM ku ji rojhilata navîn berpirse Herêma Kurdan ev beşa leşkerî Amerîkî berpirse yani ew jî dibe demen dawiyê de bahsa operasyonên berdewamiyên dijî Daişê li Bakur û rojhilata Sûriye dikin û taybetî operasyona li Kampê El Holê jî dinirxînin ku çawa kesên giring kesên fermandarên giringên veşartiyên Daişê hatine desteserkirin û hesede YPG asayiş operasyon kirin ew operasyon ten pesandin ji aliyê fermandara Rêveberên Amerîkî ve lê de hemen demê de Pentagon dibêje Daeş hîn wek xeteriyeke giring dimîne û em ê jî wekî koalisyon piştgiriya xwe bidomînin operasyona xwe bidomînin bi hem hezên Iraqî dema hezên Iraqî dibêjin bêguman peşmergeyên Herêma Kurdistanê ji nav da ye tevê ku daxînê dawî navê peşmerge neaniye lê em dizanin ku peşmergeyê jî bas peşmerge jî tê kirin ji ber ku Amerîka di siyaseta xwe Kurdên Iraqê de çerçeveyê Bexdayê de dinirxîne lê mirov dikarin bêjin ku peşmergeyê jî pesna peşmerge jî tê dayîn di şerê
operasyonu deji daşede de çerçeve Irak'da. Olu Suriye de çerçeve Suriye deji persna Hezin Suriye Demokratik de dayın. Bu taybeti operasyona hol green deditin. Yani evji nerinek nişandı da kuçava evre ve biri de fikre ku yani Daesh hin rekeke dereş lepeş davi anine Daesh'i heye و هم بلینکن جی هفتیم پیش ده سالگرا روخاندنا هلوشاندنا خلافت داعش ده گوتو بو هم فرماندارین پنتاگون دوباره ده بیجین yani او نرینه کو هیه جمعش به هیه هین زندیه لبر کو داعش لبر دمینه و هفته بوری جی ویلیام روباک جی بالیوزه بری ویجی داخل جلوه بری بایدن کری بکو و هبون آخا روجوا باکور روجوات سوریه گشتی زلالتر بکه بنگه که سیاسی و قانونی دین هبون آخا ویجی بانگه که وها کری بو ده hemen demede televizyona Fox News ku taybeti de der doren konservatif muhafazakar da pareskar da gringe و دما تبرابه سروک که برای ترامپی پر جرم داخلین تایبت دا فاکس نیوز و داویه هپی بینه که تایبت به نویسکارا نافدار گیل لمن گربو و گیل لمن جی خودیا پرتوکا کزین هلا کوبانیه geçen Kobane kunnaha ji aliye New York Times ve Portekik yek Portekik'in heri haskeri hatiye bijartin heri de xondin hatiye bijartin de ve Portekik'de taybeti serpahatiyen çen jinen Kürt be frehi de baskirin ku de şehri Kobane'de o şehrinden de cigirtine fermandarin yapıcı de baskirin de ve hepi vinede نویسکار امریکی دبیجه چاوا جنین کرد هم جبو جواکا خوا ل هم جبو هم جنسی خوا شردکن او جخور رکک وها بجارتن وک میران وک جمرا پرتر فداکاری کرن د تکبرنا داعش ده و yani hem پرتوک dengeki baş ve de hatta hemji bedahan hepevin ben nomen taybet lise ve Portek'e dene çekirin ve kite bilaveci tamaşavan da Hillary Clinton o keçavici kampanyak damazran bu beri demek ki Kürt o evji naha serda da xabetin ku jive Portek'e reze filmek ba Afrin'in evji gredayı Kurdan be yani Murat Karapeyce de medya Amerika'da henek basa kurda bir avayı tekirin yani hem Portekya serketine kemezsin o hem işi gradayı ve Portekya bedahan panel Beijing rapor o nuce hatine çekirin o hem işi evde be sedem ki Kürt de Rojava Amerika'da cihefa cihaz bernedin ve raporta Fox News'ta peşkeşvan digo az acemaymam ku cenavkas peşen cenavkas şerdikin nave kurdajın ne bilist bu yani caraya kosadı bizim yani tabii delal civak Amerikan tüm division yani Ameriki fırtır bir jiyana xo rojana ve mujulun nem havciye ku herkes agadar be le vaha Portek'in vaha berhemen vaha raporten vaha dibin alikar ku Kürt fırtır varın naskırın doza Kurda fırtır varın naskırın Murat bi Karapeyce bir avayı grubu ekledince he Justice for Kurds dadmendici bu Kurda evci saziye ki ne fermiye aliye çend filozof nüviskar و ام بیشیم بزافکارین پشتراکبانین امریکی و نه امریکی و هاتیه دامزادن اوج حزدکن دوزا کردان رببن دنک مربوط دکاره بیشه هنک اوجی خبر دادکن هنری لوی و توماس کپلن چند کسی دن و پرتر به کردین عراق کردین سوریه و مجلن کاری وانجی هنه دوه داویه دا اوجی هول اخا ددومینن yani bir avayı
Kurd yani مرۆڤ dikare bêje hefteyek derbas nabe ku ser Kurdan raporek çênebe yan jî hepî bîne derbaz nebe ew jî ji aliyê Kurdan ve baş e ku li Washingtonê ciyê biryara cîhanê ku jî bi vê awayî basê Kurdan tê kirin مرۆڤ dikare bêje yani ser Kurdan peşketinen ku hefteye borî heta niha çêbûne ev in bi giştî mirov dikare bêje ku yani ev yani Amerika Devletên Yekbûyîn Amerika bi vaksînkirinê bi pêşîgirtina belavbûna koronayê em bêjin mijûle doza mirina yan jî kuştina George Floyd didome ji vegera dibistanan destpêkirî piştî navberê yani rojeva navxweyî bi vî awayî ya wekî me gotibû piştî ku hikûmet alîkarî dabû hem welatiyê hinek bazar şêm bûbû hatûn çîn çêbûbû tevê ku bazar zindî dibe bekarî kem dibe em bêjin karên nû tê afirandin lê di hemen demê de hêviyên ku dawiyanîna korona jî lawaztir dibin ji ber ku hatûn çîn pir dibe tedbîr tên sezkirin yani şerekê wiha jî didome li Amerîka û hikûmet jî hewl dide hem şerê koronayê de û hem jî li siyaseta derve de hevlesekî aktiftir karîgertir bilîze hewlên xwe yani didomîne mirov dikare bi vê awayî ji çarşema borî heta niha bûyerên ku çêbûne şîrove bike levekî me gotî çavereye siyasetekê derve pirtir karîgertir be di her awayî de ew xuya dike em jî di bernameyên pêştir de dîsa bi vê awayî hewl bidin ku ve ron bikin ve agadar bikin em hêvî dikin ku hûn jî di bername me kevxweşin kevxwebajî tê ew bername me ji we re dibe alîkar ku hûn jî wekî ku li wir dijîn wekî ku Amerîkî dibînin rewşahî baştir fehm bikin rojeva Amerîka baştir bişopînin heviya me jî ev e bi vê awayî hêdî ez dixwazim dawiya ve bernameyê jî bînim ji we re spas bikim ji hevkarê me Ferhat Fellahî derhêner ji we re jî spas bikim ku hûn bi me re man bi vê rekê em gihîştin hevdû em hêvî dikin ku hefteyê were jî hefteyê pêşemê jî em ê dîsa bi hev re bin bûyerên girîng ji Washingtonê bûyerên girîng ku Qamişlo Amûdê Dirbêsiyê Zaxo Duhok Amed Merdîn Wan Urmiye Mahbat Kermanşan pêwendîdar e li we re ragihînin heta demekê din heta vê demê ku em dîsa bi hevdû bibînin bir min di xêr û xweşiyê de bi xatirê ve